Mamoste merheba ji te re. Ez dixwazim destpêka hevdîtina me de bi xêratinê bidim we. Ez hêvî dikim ku hûn baş bin. Ez dixwazim bi vê pirsê dest bi hevpeyvîna xwe bikim. Gelo mamoste Redîf kî ye, li ku ji dayik bûye, çi beşî xwandiye û çima koç bûye koçber hatiye Kurdistana? Kerem ke. Silav û rêz, pêşî spas ji bo we, ji bo vê hevdîtinê. Silav û rêz ji temaşevanê we yê hêja re. Ez Redîf Mistefa me, ez wek hûn tirk dibêjin abukat, parêzer im. Ez ji xelkî Kobanê me, ji gundê Pêndir. Dayik bûme salê 1967 de. Ez yekê herî kevin yanî li gor emir di muxalefetê Sûriyê de demeke dûr û dirêj de min kar dikir çi di di rêxistinên siyasî û çi di rêxistinên hiqûqî yên Sûriyê. Tecribake gelekî dûr dirêj di salê 2000 û vir de da. Di warê hiqûqî de, di warê siyasî de min ji malbateke di siyasetê dixebitin. Di çûkanî de min dest pê kir yanî di 82yan de teqrîben. Di warê hiqûqî de me rêxistinên mafê mirovan çêkirin û ez demeke dirêj di heyetê qiyadî û demekê bûme serokê wan kombendan. Me piştgiranî piştgirî yanî kesên siyasî dikirin. Ê me me digot girtiyên nerînê. Yanî çi Kurd bin, çi Ereb bin, çi nerînê wan, fikrê wan çi be jî heta ku em ne pê re jî mitefiq bin lê me berevanî dikir, me piştgirî ji wan re dikir ji bo ku mafê wan heye ew nerînê xwe yê siyasî bi kar bînin, bîne ziman. Ji wê jî piştî ku şoreşê dest pê kir ez naxwazim dirêj bikim. Em di pêşî de gelek tengayî û tehde çêbûn. Yanî yek ji lawê min Rodî birîndar bû, serî wî bi danzdeh kêla dirûn û nik şikest, yanî cî derket û îstîxbaratan gelek caran êrişî mala min kir. Wê çaxê hîn di pêşiyê de bû, yanî ez qal dikim di 1011 mehê nehan hîn Özgür Sûriye, Artêşê Sûriye Azad tune bû, hîn tunikan bû. Demeke dirêj min li xwe li gundan veşart, car li vir mal û filan. Piştî ku me biryar stand ku em yanî Meclisê Netewî yê Şoreşê Sûriyê çêkin, ew taban li Tirkiyê li Stenbolê dest pê kir. Me biryar stand ku ez derbasî Tirkiyê bim. Yanî teqrîben di dawiyê mehê nehan de 2011 de ez û malbatê xwe bi awekî ji awiyan me xwe gihand Tirkiyê. Ji wê çaxê de teqrîben yanî li Urfa, mabênê Urfa û Sirûcê li van dera dimînim. Sedemê esasî yanî rejîmê Sûriyê bû û îstixbaratê Sûriyê bû niyê ku hîşt ku em derkevin. Sedemeke dî jî hebû yanî di wê wextê de yanî PKK ne dest pê kir û îtîfaq di nav wan rejîmê de çêbû. Em wan ji pêşî de li dijî hev derketin yanî em wa çalakiyê şoreşê derketin li Kobanê û li bajarê din ew jî li dijî me û hîn mektûbên tehdîdê şandin yanî ino yekî wek te navdar e keza heger tu bixwazî ya dibê tu ji vir derkevî ya dibê tu vê meselê bisekinî. Min baş nas kirin û yanî wê çaxê Apociyan programekî wan hebûn taban ku dextê li Kurdên ku derdikevine şoreşê ya ya heta kuştinên siyasî te dî piştî wê Mişel Temo hate kuştin û hin xelek dirêj bû. Fe ez derbasî Tirkiyê bûm, zaten yek ji kesên ku em dibên Meclis el-Wetenî Sûrî ew Meclisa Netewî Sûriyê me ya şoreşê li Tirkiyê ava kir. Baş e mamoste. Ev qala gefxwarina PKK a bo li we hat kirin we kir. Ez dixwazim ser wê pirsekê bikim. Malûm e ji teref her kesî ve ji alemê ji teref alemê ve jî tê zanîn ku îro li Kurdistana Sûriyê li wan herêmên ku Kurd lê dijîn warên Kurdan in. Piranî PYD bi navekî din PKK hakim e. Rast. Hêz e, asayîş e û sileh e, aborî ye û destanîne li ser neftê bi tevahî di destê wan de ye. Gelo rewşa. Wan derên ku di destê PKK de çawa ji hêla asayîşê ve, ji hêla aboriyê ve, ji hêla aramiyê ve gel ji helwesta we, ji tiştê ku dikin razî ne, ne razî ne, tadeyî, zilm heye yan tune. Tiştin tên bihîstin lê meriv naveroka we nizanî, hûrgiliyê we nizanî. Hûn wek welatiyekî Kurdistana Sûriyê ez bawer dikim heya ji vî tiştî heye gelo çi zilm, çi tadeyî li wir tê kirin? Yanî ez berî bersivê te bidim ez hinekî bi şûn de vegerim yanî ji pêşiyê de çawa çê bû. Got wextê şoreşê Sûrî dest pê kir yanî xelkî Sûrî ji ber zilmê û te'dê û û înkarkirinê mafan û azadî tune bû. Fe nêvî wê bû şoreşa azadî û rûmetê. Heke Sûrelî zilmek didîn Wek xelkî Sûrî, Kurdan du zilm didîn, carekê li eno Sûredî ne û carekê li eno Kurd in. Fe yek ji berjewendiyê Kurdan herî muhim ku beşdarî wê şoreşê bin. Mixabin pkk ji pêşî de, ji roja roj de berî xwe da rejîmê û berî xwe da hinek dewletê herêmî yê ku li dijî şoreşê Sûrî ne û ji bedêlê ku xelkê Sûrî re bisekine ji bo Sûriye azad bibe, Yek ji berjewendiyê Kurdan herî girîng e ino ku Sûriye ji rejîmê Beşar Esed xelas bibe û biroxê û rejîmeke nû were Sûriyê yanî danasînê bi Kurdan bike, bi mafê wan bike wek milet ew jî di Sûriyê de wek xeyrî xwe hemwelatî bijîn. Ti cudabînê siyasî di nav Sûriyeliya tune be ser esasî erqî. Ê mixabin pkk ji roja roj de li dijî şoreşê sekinî û bi taybet Yanî muhima wê esasî li dijî Kurdên ku bi şoreşê re sekinîn, bisekinî. Û hîn wê çaxê nexuya bû di pêşî demê ku ez dibêjim yanî ino pkk heye, PYD kar dikirin lê me didît yanî û me dibihîst û me zanîbû ino ji Qendîlê leşgerên PKK'ê derbas dibin di pêşiya şoreşê de û Û me dizanîbû ino programekî wan ê xerab yanî heye ji bo Sûriyê bawekî giştî û ji bo herêmê Kurdan bi taybet. Me dewam kir şoreşê re wek miş te re got yanî tehdîd ji şoreşê ne bes terefî rejîmê de hatin ji terefî PKK'ê ji hingî hing xwe li ser erdê qewim kirin heta gihîşte radeyekê Herêmê yanî rejîmê pir herêmê Kurdan teslîmî PKK'ê kir. Meselen Kobanî ba aşkere yanî pêş alemê gişkî gova ji we re cihê eskeriyê, cihê îstîxbaratê, cihê filanê tiştê xwe jê birin rejîmê êdî jî teslîma wan kirin. Û li gelek herêman li Efrînê meselen li Qamişlo nîvenîv çêbû li cîne hîştin yanî meselen li Qamişlo heta niha Rejîm heye li gelek cihan. Lê hin herêmê di Dêrike meselen Amûdê Dirbesiyê Serêkanî ew yanî teslîme PKK kirin. PKK yanî wextê ku ev tişt ji rejîmê bir bi aşkere bi aşkere dijatî şoreşê û dijatî Kurdên ku bi ku bi şoreşê re disekinin. Û wê çaxê yanî gencên şoreşê hîn ji hev tar û mar kirin. Kesiyetî siyasî ê ku bi şoreşê re sekinîn hin hatine kuştin wek Mişel Temo, wek Nesredîn Berhik, Behzad Dursin heta niha yanî kes nizanê li ku re komkujiyek li Efrînê çêkirin ew malê Şêx Henan. Li Amûdê komkujiyek çêkirin piştî wê vegeriyan li Til Xezalê meselen sê çar keş kuştin gî sedemê wan gişkî siyasî bûn dixwastin şoreşê li herêmê Kurdan vemrîn. Çi hedefê Apociyan û rejîmê bûn ji vê îtîfaqê? Tu tişt bûn. Ji ber rejîm di xeterê de bû, tehlîkelî bû yanî 70% Sûriyê ji dest rejîmê derket. Îranê û Rûsya piştgirî ji rejîmê re kir ji bo ku neroxê. Pkk çi rolê wê bû? Kurdan ji şoreşê Sûriyê veqetînê. Ev yek. Ê di diyan berî Kurdan li Kurdê Sûriyê pirsgirêkê wan li Sûriyê. Yani pirsgirêkê wan ne li Tirkiye, ne li Iraqê, ne li Enqerê, ne li Tehranê, ne li Bexdê. Pirsgirêkê wan li Şamê, li Şamê tê çareserkirin. Apociyan berî Kurdan da Tirkî. Gotin Beşar ne dijminê me ye, tenê Erdogan dijminê me ye. Tenê yanî mixabin ev her du hedef jî yanî bi kar hatin. Carê kanibûn Kurd ji şoreşê veqetandina bi destî zorê û tehde û. Û îşkence û girtin û kuştin û yanî û car din jî bi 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 em dibê bi atîfê siyasî yê Kurda lîstin û wela tecrîbake Kurdî me ava kirî û û em Tirkan naxwazin, Tirkan dijminê Kurdan in, Tirkan naxwazin tecrîbak çêbibe. Elesas yanî Beşar el Esed yê ku 50 salî wî û bavê xwe hikûm kir, Kîmligê milet nasname nedanê kî. Yani esas Beşar Esed ew dostê Kurdan e û Erdogan dijminê Kurdan. Hat yani hinekî bi xelkê lîstin û siyasetê ku ro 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 da PKK li ser erdê bi kar anî di herêmê Kurdan da ya bi destî zorê ya bi kirînê. Yani xelk bi vê siyasetê ew siyaset eyn rejîmê Sûriyê bi kar danî. Yani wextê got li hember wê sekine te te nedikirî. Yan jî meselen xelk bi zimetê xelkê bi fesadê bi pera dikirîn wezîfe didanî. Yê PKK eynî ew siyaset dewam kir. Rewş heqîqeten nehate guhertin. Niha ere ji çi awayî de dixwazî? Ji alî aborî de dixwazî, ji alî siyasî de dixwazî, ji alî tenduristî de dixwazî, ji alî xwendinê de, telîmê de. Yanî ev tecribe Di ti cî de bi ser neket. Tenê eskerî bi ser ket. Tenê eskerî jî li dijî DAIŞ'ê em zanin kî di pişt wê de bû yanî. Yanî di qonaxê didiyan de wextê ku Amerîka û û ew ê û Kobanî çawa çû dest ev çîrokeke dîn e. Yanî çima DAIŞ hate Kobanî kê ew anî û çawa yanî hêzên navnetewî derbas bûn û û ew şer çêbû ev jî yanî çîrokeke dûr dirêj e, sekinandineke dirêj li ser gerek e rastî. PKK ji wê jî sûd yanî Fayde wergirt û pê yanî xezîneyê xwe pera tije kirin. Lê heta niha yanî yanî yek ji wan meselê yanî girîng e li ber çav. Meselen Kobanî hate azadkirin, DAIŞ çû jê derket yanî. Çima xelkê Kobanî hîn nîvî xwe meselen venagere? Ji ber ku çima genc tune ne yanî gencê Kurdan ha here yanî bê bê pirsgirêkeke ji ber ku Netîceyê siyasetê wan li ser erdê netîceyê siyasetê tînin ti pirsgirêk nadine çareserkirin. Hîn zêdetirî wê tiştek xerab bû. Dîrokî nav me û ereban û kêmnetewê din li Sûriyê yanî eleqake baş bû. Giyan digot, me jî digot. Digotin wela va sûcê rejîmê yanî wextê ku zilm û tehde li Kurdan tê û mafê wan tê binpêkirin ev rejîm dike. Rokê erebekî yanî nekirê. Yan ha Çîrokeke dîn derket. Niha ji bo yanî tiştê ku PKK kirî yanî mesela hin herêmê ereban xerab kirin, hin zêdegaviyên ser mafê mirovan, hin hin tecawuz li ser gunda çêbû wêran kirin, dizî û tehde kirin. Pirsgirêkeke çûçik nih Di nav ereban û kurda de çêbû yanî. Yanî ew dibêjin vana kurd in, em dibên tamam PKK em dibên ne kurd in, temsîlê kurdan nake. Wek ku ku DAIŞ jî temsîlê erebê, sunna û îslamê nake yanî. Lê mixabin te dî yanî em di rewşeke aloz de ne di Sûriyê de yanî. Dibê vana bi nêvî kurdiyetê tên tehdê dikin. Fe Pirs yanî problemek, mişkilake mezin ro bi ro mezin dibe di nav Kurd de. Ew jî destî rejîmê tê hebû. Heta destî yanî hûn dibê IŞID em dibê DAIŞ di vê meselê de hebû. DAIŞ DAIŞî wek ku PKK zemanekî digot Ereb gişkî yanî DAIŞ in wan jî digot Kurd gişkî mulhîd in û Kurd gişkî dijmin in yanî. Vê hîşt ku Ew ew pirsgirêk ne bes wek berê min got yanî di nav me û rejîmê de bû, di nav xelkê Sûrî gişkî û rejîmê de bû. Niha yanî têkilê me bi netewê din re jî hat xerab bû netîceyê kiryarê PKK li ser erdê. Ereb êdî nema Yanî Kurda qebûl dikin, dibê Kurdan xiyanet me re kir, dibê Kurd çûn. Teban gîşkî, teban Kurdan ev tişt nekir. Kurdê feqîr ew jî yanî wek xeyrî wê miletê Sûrî yanî tiştê ku dibê ne bi destê wan e. Yanî Reqa jî wextê ku îşê destê xwe dabû ser Reqê, xelkî Reqê gî bi zorê kontrol kiribû. Yanî ku telefonên te vekirana Stranek tê de bidîne serî te jê dikirin. Yanî ew îmkan tune bû. Mixabin yanî carna xelkê me dibêje û siyasiyê me dibêjin dibê va îşê dê bi kerasî reş e û bi ew ê reş e va jî îsî dê bi kerasî zer e yanî ser PKK'ê dibêjin. Fe wek min got ez naxwazim gelekî dirêj bikim yanî li ser erdê anha tu bêjî yanî alem. Tecribaka siyasî li kê derê ya herêmekê li Kurd wextê li ser sekinî te dibê rewşê xwendinê çawa ye, te dibê rewşê aborî çawa ye, te dibê rewşê tenduristî çawa ye, te dibê rewşê siyasî, mafên siyasî filan filan hene. Mixabin ev gişkî bi te re derdikevin di jêr xetê hane ku yanî em di xetê hane tewre jêr. Yanî rewş aloz e, rewş xerab e. Zêdetirî wê yanî here bajarê me netîceyê siyasetê PKK şaş, netîceyê te'de kirî, netîceyê ku em birine şer ne îşê Kurdan jê tune bû. Hejmarê miriyan û merzelan ji hejmarê zindiya bîtir bûne. Yanî wisa tê xuyakirin wextê ku dikevî bajarê me ewqas alim li Mimicê û li Dêrezorê û li deverê din hatine kuştin. Ji bo çi? Ji bo PKK pera bibe tenê mixabin yanî. Mamosta min PKK û PYD berdewam bikim tiştekî wez meraqayî dikim heye. Ji xwe li Bakur, Rojava û Bakur, Rojhilat û Başûr diyar e rewşa Kurdan û helwesta PKK û tiştên ku dike. Lê ana weke ku cenabê we jî got li Kurdistana Sûriyê li Rojava li herêmeke mezin kontrol dike. Hêzayî heye vir de wê de. Ez dixwazim vê yekê bipirsim, dewletên derdorê û yên ku ji derveyî derve hatine wek em bêjin Emrîka, Fransa têkiliya bi PKK, PYD re hene, bi hev re radibin rûdinin. Dema ku em vê rastiyê, vê heqîqetê li ber çavê xwe bigirin, em pirsekê bi vî awayî bikin gelo bersivayî çi ye? PKK, PYD gelo li gor berjewendî û menfeatê Kurdan hereket dike yan biya hinek dewletan dike. Yanî ê min nerîneke min e siyasî heye bi rastî yanî. Ez li gorî min PKK û bi hemû nêvê xwe veşirtî yanî. Hêzeke teror e û yekem li dijî Kurd û Kurdiyetiyê xebitî. Çi li vir bê û çi li Kurdistanê Iraqê bê û çi li Kurdistanê Îranê bê û çi li Kurdistanê Sûriyê bê. Ev nerîneke min e siyasî wa nerîna Ne hîro çêbîye li cem min yanî. Yanî li gor tecribê wextê ku me rewşê Kurdê Tirkiyê dişopand ya rewşê Kurdistanê Iraqê yanî tenê Abdullah Ocalan got got va tecribê ku li herêmê çêbî herêmê Kurdistanê xençereke jehrkirê di newqê Ereb ummetê Ereban de. Kekî vê şorê dike yanî ev şoreke meşhûr e. Ji roja roj da li dijî hikûmetê herêmê seqinin xwastin wê tecribê bixînin. Li hatina Sûriyê ji bedelê ku mîvan bin teqdîrê xwe bikin, em teqdîrê wan bikin, destî xwe xistine rêxistinê kurdî siyasî û xwe li serî me kirine bav û wesî û em gî lazim e îbadetê ji Abdullah Ocalan re bikin. PKK gerek bisekine yani. Gerek siyasî û eskerî di Kurdistanê Iraqê de nexebite, ne di Îranê de ne di Sûriyê de. PKK saha xwe li Tirkiyê û li Tirkiyê jî dibê cardî hêzên Kurdê Tirkiyê daxt bikin bi awakî siyasî ev pirsgirêk vegere bê şer bi awakî siyasî bê çareserkirin. Ya mixabin PKK tenê mewcûd e ji bo ku ne bes dewletê herêmî. Yani niha em bifikirin meselen Çawa Xerb gişkî Fransa jî û Almanya jî û Amerîka jî digot PKK teror e. Heta niha dibêjin PKK teror. Ya dibê va PYD ne va ne yanî dibê vana PYD ne ne PKK. Bes gelo çima têkilî wan re kirin? Têkilî wan berjewendiyê wan e siyasî û leşgerî bi kar tînî. Wana PKK bi kirê kir, pere dane wan. Wek yanî ev murtezeqê gunha em ser şerin. Li dijî DAIŞ'ê bi kar anîn. Bi tenê. Ya ti ti projeyên siyasî, ti çareseriyê siyasî, ti soza mezin ji pirsgirêkê Kurdî re tan hatine ne yanî. Ne ji ne ji Amerîka û ne ji yanî hêzên biyanî ji derve. PKK ev mesele jê re ne muhim e. Kurd bi ser ketin. Carê eslan projeyê wan dibê dikê rojhilateke navîne konfederal e nizam çi kê çêkin. Yani yani heta niha meselen vegere yani tiştekî girîng heye. Yani niha qala PKK jî nabe. Qala konfederaliyê demokrat dibe, qala KCK'ê dibe, qala nizam çi dibe. Heta ew PKK'ê hema zemanekî digot em kê her çar parçeyê Kurdistanê rêzgar bikin û azad bikin. Ew yanî nerîneke yanî li min ket. Heta wê nema bi kar tînin. Tu yanî gudarî ke wextê ku Cemîl Bayik deng dike ya Murad Qereyilan deng dike ya Sebrî Ok deng dike bi nav ne deng dikin elaqê wan ê van jî ji PKK'ê tune. Yani KCK'ê û nizam çîke û nizam filan navên ku lê dikin. Hebûnê wan di Kurdistanê Sûrî de, di Kurdistanê Iraqê de, di Kurdistanê Iraqê zirarê digînê Kurdan û zirarê digînê pirsgirêkê Kurdiyetî û tehdê mezin li Kurda kin. Anha rok yanî wêrê kiryarên teror yek bi ser neket, yek bi ser ket li Kurdistanê Iraqê. PKK çi dixwaze ji herêmê Kurdistanê? Wextê ku têne Sûriyê destê xwe didin ne ser Kurdê Sûriyê ji meslehê rejîmê Esed re. Ev çi ev ev xizmeta kê kê dike? Xizmeta ew tenê mumkîn e yanî gor me xizmeta vê partiyê dike wek PKK ew vê grûpî. Bes heger vana eleqê xwe ji Kurda hebana rejîmeke 50 salî nasname û kîmlik dane manganê ya. Û nedane me. Tu hatî piştgirî wê rejîmê dikî, wê şoreşê ku dest pê kir navî azadî alê Kurdistanê li Der'a û Humusê rabû. Navî wê înak ji şoreşê Sûrî navî wê bû azadî, înak jê bû navê Miş'el Temo şehîd. Yanî hereketeke nû li Sûrî çêbû bi tîjahê ku Berve Kurdan qebûl bikin, berve mafê Kurdan îtîraf bikin hundir Sûriyê de, berve muamele bi Sûriyê. PKK li dijî wê projeyê sekinî û bi kê re bi rejîmê hane ku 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 taban yanî ne ev tenê ye, ne ez tenê ez kam ji te re vegerim ku PKK çû to hemêzê yanî dîktatorê mezin ê ku Xwedê lê rehm neke Hafiz Esed de xwedî bû û çawa têkiliyê wan bi Sedam Hisên re jî hebûn. Te nas kir. Mixabin yanî ev projeyekî îqlîmî em karin bêjin navnetewî heta niha gelek sedemê wê hene. Yek jê ino hîn wextê çareserê siyasî Sûriyê nehatî. Ê didiyan hin hêzên beyanî dixwazin yanî PKK li dijî Tirkiyê wek çirnaxê pisikê bi kar wînin. Netîceyê ew tiştê di nav wan de. Ew mesele hîn dewam bes ev lê ev Yanî heya kîjan radeyê wê ev tecrîbe dewam kê li gor me yanî bînê qomê hane ku diherikê yanî te nas kir çawa. Yana çawa DAIŞ dewleteke mezin çêkir ji Sûriyê de dest pê kir û çû Mûsilê bizan ku rokê winda bû. Wan Nusra wê rokê winda bû. PKK jî tê rokê rabî minê tune yanî. Bes tiştê ku me dêşînê tiştê ku tehdê li me dikê Ino ne bes zirar gihande xelkê Sûrî. Wextê bi rejîmê zirara mezin ji van tiştê ku PKK dike gihîşte Kurdan. PKK ji roja roj de me got. Me got hûn partiyeke Tirk in. Yanî cih sahê xebatê wê siyasî li Tirkiye ye. Û em hêvî ne Ino li Tirkiyê zemanê leşgerî û ew ê nema. Yanî hûn dikanin xebateke siyasî li Tirkiyê dewlet heye, Tirkiyê qanûn heye, qanûnî yasayê partiyan heye. Ya ne em nabêjin rewşeke demokratî yanî waya mezin û zan çi. Na, lakîn gelek derfet hene ku hûn xebateke siyasî bikin, bê selehê çekin, bê şer hûn vi dewam bikin. Ema em Kurdê Iraqê, Kurdê Îranê belê xwe ji me vekin. Îşê we li ba me tune. Lê mixabin netîceyê yanî lîskên herêmî, lîskên navdewletî pkk ji vir neqle vir dibe, ji vir neqle vir dibe û car û car timî jî ku em ser bisekinin yanî meselen em bê rolê PKK'ê di Kurdistanê Iraqê de tê binêrî ji destpêkê de û heta niha xerabî kirî. Rolê PKK yanî heta welew em kes ne hiyadî bin nebê wela ez terefekî siyasî me dijî PKK me. Her ez însanekî normal pirs kir. Ino xwe war qas ev de'm û yardim û piştgiriyek ji PKK re bû. PKK zirar gihande ka? Ji te re bê zirar gihande Kurdan. Me qala zirara ku li Kurdan tê dayîn kir. Mesel balam kişand ji roja ku şoreşa Sûriyê dest pê kir heta aniha. Li Kurdistana Sûriyê. Kesên ku li dijî PYD pkk bin, opozîsyon bin, muxalif bin her tim hatin revandin, kuştin, qetilkirin û ana gelek ji wan jî di zindana de tê girtin û hinek ji wan jî aqûbetê wan hê nayê zanîn. Û kesê ku herî zêde li wir zirar ji wan dîtin wek siyasî ez dibêjim opozîsyon, partiyên ku di barê ENKSê de civiyabûn. Endamê wan gelek hatin revandin û çêtir dizanin. Sedema vê sereke çi bû? Çima pkk PYD berê xwe da ENKSê? Çima xwest wan ji holê rakê? Taybet sedemeke vê taybet heye gelo diyar e? Em yanî bi vê meselê pirsgirêk gelekî muhim hinek şirovekirin jê lazim e. Li gorî min pkk yanî ji riya ku Xwedê dirnaxên wan dirêj neke riya ku çê bî da yanî pkk li Kurdê din dinêre li rêxistinên siyasî din çi li Kurdistanê Tirkiyê bê çi li Kurdistanê Iraqê bê inova dijminek e dibê ez ya wî tine bikim Ya jî ez wî têk bibin çengê xwe. Li Kurdistanê Iraqê ev muhawela gelek cara kirin bi ser neketin. Li Tirkiyê demekê bi ser ketin. Yanî demekê rastî çiqas hêzên siyasî kurdî li Tirkiyê hebûn filan bêvan ew tune kirin. Li cem Sûrî jî va muhawela kirin. Ha enekesê yani di nav ma lîskeke dewletî Dewlî de, navnetewî de. Têkiliyê wan bi Berzanî re, têkiliyê wan bi opozîsyonê Sûrî re hîşt ku çişkî ber xwe bide. Lê tevî vî hawî, meselen ha em wek Kombendê Kurdên Serbixwe em li wê derê wek teror tê re naskirin. Novana xayînên mîtê Tirkan heger yek ji me li wê were girtin wê wê edam bikine. Heta li vê derê. Yanî te qala tehdîda kir. Ez min ji te re naçikî berê qala Amûdê kir tiştê bî û tiştê li Efrînê bî ê ku Mişel Temo kuştî wan û rejîmê, ê ku Nesredîn Berhik kuştî, ê ku Emîr Hamid kuştî, ê ku Mehmûd Walî Ebû Candî li Reselênê kuştî û gelek gelek heta niha girtî siyasî zindan hene hinek ji wan teslîme rejîmê kirine. PKK yanî wek min ji te re got tiştek nehate guhertin yanî yanî rejîmê Sûriyê çawa muxalefetê xwe re yanî dida distan eynî eynî ew siyaset e carna jê xerabtir e jî ji ber ku yanî vana nêzîkî xelkê ne ketine nav milet xelkê nas dikin ew zilm û zor û tehde hîn siyasî devam lê ne ne min ji te re got yanî Meselen ofîsê ene kesekî girtin, hevalê wan gelek girtin, î çekirin derve, î kirine têxistine hepsan. Lakîn tiştekî gelekî girîng heye di vir de. Yanî pkk jî çi dike? Dixebitê, dixebitê, dixebitê fe demekê darê edê dike, diştînê, yanî zilmê dike. Car nêrî sekîniye. Yanî Pkk xwest lîskine siyasî bike. Di rê meselen hinek cî re derbasî muxalefetê Sûriyê bibe. Yanî meselen her êvayê li guftugoyê ku li Cinêvê dibin. Ya meselen ew heyeteke ê dayîn standinê ê bilind xwestin derbas bin. Me opozîsyonê me ji wan re got vana nêzîkî rejîmê ne bira bi rejîmê re werin. Yanî çi eleqeyê me ji wan heye. Wana ji rû Wana xwest îca her ku ku erd li wan teng dibe destê xwe dirêje enekesê dikin ji bo ku ji wan re bibe yanî wek em dibê çi bînê şemsiyeke siyasî. Ya wê kar tînin çend rojan piştî wê êngê de diqulibin vedigerin dibê enekesê xayînin mîtin nizam çi ne û eynî wê şorê dikin. Rolê Berzanî heye yanî girêdanê meselen Girêdanê ENKS'ê jî bi Kurdistana Iraqê de û taybet bi Partî Demokratî Kurdistanê yê Berzanî de ew jî yanî hinek ji hîmayetê dide kê dide ENKS'ê. Yanî apocî hesaba dikin. Yanî heger tehdê zêde bikin mumkîn e li wir jî tehde li wan bê. Tim halîkî dêlînin her ku ku erd teng dibe li wan ya pêşiyê wan tê girtin. Dibê temam em guftugoyekê bi enekesê re çêkin û bira enekesê were teve me bibe û bira nizam çi bê lê yanî talî derewan sê îtîfaq çêbûn di nav wan de vayê çaran niha ew guftugo dewam e lê ti encam tune ne bi rastî. Tim xeberdana bi şekil birî we qala guftegoyên di navbera PD û enekesê de kir. Naveroka van guftegoyan çi ye çima lihevkirinik çênabî mesela Wê rojê dawî di çapemeniyê de derket dîsa lihevnekirinek çêbû. Aldar Xelîl derket tiştên gotin. Got em va şertê ENKS qebûl nakin. Naveroka van tişta çi heye ew jî heye. Yanî lihevkirin di navberê dostan de çêdibe. Vana hevdê dijmin dibînin. Yanî ENKS dibînê no pkk hêzeke teror e û ew PYD destî wê de. PYD dibînê no ENKS di opozisyonê Îslamî DAIŞ'î El Nusra Erdoganî de. Wî çawa van li hev bikinê? Yanî PYD heta na têkiliyê wê bi rejîmê re berdewam in û eleqatê wê. ENKS li vê derê di opozisyonê Sûrî de yê ku li dijî rejîmê. Yanî li gor min hinek dextê dewlî hebûn. Amerîka dixwest yanî berî berî ku hilbijartinê Trump yanî bê me tiştekî siyasî bi kar anî dext kir. Vana jî va lîskê wanî dikin. Ji wê jî pêşiyê yanî rê rêyên siyasî li pêş PYD'ê hatine girtine. Divê em wê zanibin yanî. Yanî PYD ne di ne di wextê xwe yê baş de ye ji aliyê siyasî de. Qapî gîl hatine girtin. Niha di van tiştê ku dibin ji bo pêşerojê Sûrî di van goftûgoyê de PYD ne di rejîmê re heye û ne bi opozisyonê re heye. Li derve ma. Û kes danasîn pê tune. Fe muhawelatan dike belkî di rê ENKS'ê re derbas bê lê Tiştên esasî hene pkk dev jê bernadê. Wek min got ku pkk çawa li xeyrî xwe dinêrê. Meselen ew dixwazin meselen hêzê leşgerî dest wan de be qebûl nakin pêşmerge. Em vê baş zanin. Tiştekî dînî gelekî girîng heye. Ku tu wextê PYD û PYD pkk ji hev biqetînî tu bînê seriyekî ji laşekî ji seriyekî qutkî wê çawa çêbibe? Wê bimire, wê her dijî bimirine yanî. Yanî eger niha tecrîbeyê pkk û PYD li Sûrî Tu ji hev qut kî her dijî. Wê serî jî cihê bimrê namînê, wê laş jî li vir peyde jî bimrê namînê. Fe yanî li gor me ji pêşî de jî me got. Yanî em li di dijî vê guftugoyê bûn. Çima? Me got xeyo gotikê guftugo ila çêbibê du şerta esasî hene berî tu dest pê bikî. Yanî ew şert jî yek ino bira peyede daxuyaniyeke fermî derxê bê xeyo ê me Em dike têkiliyê xwe ji pkk yanî girêdanê xwe ji pkk vekin. Ev yek. Ê di diyan ev xelkî ku girtî û kurd jî ereb jî ê bi şoreşê re gişkî yanî û ê ku windayî gerek yanî wan berdin. Û gerek herin ji cihê ku komkujî kirin ji xwedî wan yanî wek em divê ereb dibên yanî niyetê xwe yanî baş bidine xuya. Piştî wê mumkin e guftugo çêbê. Ê çû guftugo gihîşte qonaxa sisiyan û û qonaxê siyan de va gotina gotin gotin em dixwazin pkk û PYD de yanî ji hev qut bibin. Rabû cî de dinê xiraba bû. Mezlûm Ebdî ji wan re got ê min va mesaj min mestir e, Aldar Xelîl got em qebûl nakin, Sebrî Ok got em em vê meselê qet qebûl nakin, va me çêkiriyê, me xwîn rijandê, me filan a me. PYD kî yanî bi vê wateyê hate gotin. Fe me va mesela berê de zanibû yanî. Wextê me ji ENKS'ê re jî got filan. Lê mixabin yanî ENKS'ê jî yanî wek têbînî ye di nav di ewan de dibêjim. ENKS'ê jî biryarê xwe yê siyasî bi rastî ne yanî wek ê PYD'ê ji Qendîlê erê yanî biryarê siyasî ENKS'ê em nikarin wek PKK'ê yanî bine ziman. Baş e û heta yanî hikûmatê herêmê Berzanî muqarene nabe bi PKK'ê re lê mixabin biryarê ENKS'ê jî ji Erbîlê ye. Yanî ne ji Kurdê Sûrî. Yanî carê car caran jî gerek em viya eşkere pê bifikirin yanî. Heger Mesûd Berzanî yanî rêz û hurmet ji wî re kaniba biparasta wê Kerkûk biparasta. Kerkûk jê re ji Kobanê girîngtir e yanî. Û jê re ji herêmê Kurdên Sûrî bi rastî girîngtir e. Divê em vê baş zanibin yanî. Erê yanî niha tu ji Diyarbekirê tu ji Kobanê hez dikî, tu ji Qamişlo hez dikî bes ekîd Tu ji Diyarbekirê bîtir yanî ji Qamişlo hez dikî. Û ez jî werga me. Na belkî ez ji Urfê min hez kir ya xê ez ji nizam ji bajarê din min ecibandin bes ez ji Kobanê bîtir hez dikim. Vê heqîqetê baş zanim yanî. Ev ne min û te çêkirî bi sedsalan ev mesele çêbû yanî. Yanî va dewletana û sînorê xwe hene û filan e. Ne yanî soxi talî ez Sûriyelî me. Yanî erê ez Kurd im bes ez Sûriyelî me. Te jî li vî welatî ew. Yanî Kurdê Iraqê û Iraqiyan nêzikî hev in belkî bêtirî me yanî ev heqîqeteke rastiyeke li ber çavan. Ê mixabin yanî ne min got yanî yanî wextê biryarê te ji devereke dîn bê bercewendiyê te dikeve qonaxê de diyan. Heqîqet e yanî. Ya cara lê rast tê cara jî lê rast neyê. Yanî niha wêrê meselen digotin ino me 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 mijarê Şengalê bi Sûrî de girêdin. Ji bo çi yanî? Ji bo çi em mijarê ya niha mafê Apociyan tune li Şengalê bin. Ti eleqeyê wan tune. Va Şengal dibe îdareyê wê hikûmetê herêmê wê Kurdê Iraqê bin. Çê nabê leşgerê PKK ya yê PYD li Şengalê hebin. Eynî demê de, eynî Ez jî qebûl nakim wek Kurdê Sûrî yanî ku pkk me hukm bike. Çi eleqê PKK me heye? Çi jê me heye? PKK şûnê ku bi histekê li vir rêzgar bike ji rêya ku çêbî de yanî 4000 gund boş kir were li cem me me bi zorê hukm bike yanî ez vê meselê qebûl nakim. Û gerek Kurd gişkî bêjin yanî. Yanî ne Kurdê Iraqê tenê bêjin wellahî Em cem xwe qebûl nakin bes li Sûrî zirar nake. Ya Kurdê Tirkî bê em cem xwe qebûl nakin bes Sûrî zirar. Çima xwe ya? Yan ku hûn Kurd in em jî Kurd in. Ku hûn zilmê qebûl nakin em jî zilmê qebûl nakin. Ku hûn dixwazin yanî nûnerê nûnertê siyasî ji xelkê xwe re bikin em jî dixwazin. Yanî em ne qasir in ya ne kêm mêjî ne ya kêm hiş in. Heta ku yanî ji derva de hinek werin û rêxistinê me siyasî tune bikin û ew xwe bikine her tişt li cem me. Û dawiyê dawî ne miştere got yanî pirsgirêkeke esasî heye yanî çê nabe. Heta welew PKK ne bi rejîmê re sekiniya bi me re sekinî be. Ma niha El Nusra jî hat got xeyo em şoreşê re ne. Zirarê ku El Nusra El Qaîdê gihandî me, tehdê ku li me kirî piştê me şewrêrij kirin. Bû bû xençerek kete piştê şoreşê. Yanî me digot xeyo em Sûriyê de em ne mihtac e peyan in, em ne mihtac e şexsan in. Em mihtac e alîkariyê ne, mihtac e selehan in, mihtac e zexîrê ne, mihtac e destekê ne. Ema xelkê Sûriyelî ê kane selehê Iraqê pir in. Tu ji min re ji kijan welatî tê yekê li vir selehê pişt dixe yo na, Xwedê ji te razî mê. Ev ne gerek e. Ê ku hatin derbas bûn tehdê li me kirin. Tehdê kirî yanî ê ku bi rejîmê re jî sekinî tehdê lê kirin, ê ku dijî rejîmê jî sekinî tehdê li me kirin. Te nas kir bê çawa. Em derbasî wan herêmên ku ana di destê Tirkiyê de ne, di bin kontrola Tirkiyê de ne. Weke hûn jî dizanin çend operasyonên bi navê Çiqlê Zeytûnê û Hereketa Aştiyê hatin kirin. Aniha kontrol di destê Tirkiyê de ye û Artêşa Azad, Ceyşul Hur li wir hukm dike. Ew jî di bin sîwana Tirkiyê de ye. Xeber tên û gotin hene Divê zêde tadayî li wir tê kirin, neheqî tê kirin. Derheqê vê yekê de agahiyeke we heye gelo? Va çend sal e destê we de ye, çi çi tişt li wir diqewime? Xelkê li wê dirê ji vê yekê razî ne, ne razî ne? Kerem kin mamoste. Belê, yanî ê me wek rêxistin jî, wek Kombenda Kurdê Sûrî yanî me ji roja roj de bi çavekî erênî li vê meselê ne. Ji ber ku yanî em difikirîn û Ti çareserî me nedî yanî ji pirsgirêkê PKK'ê re û çawê derkeve. Berî ku Tirk derbasa Efrînê bin me xeber da wan me got ya Tirkî hêzeke mezin e û wê derbas bê ji Tirkiyeyê ji derkevin. Derkevin Efrînê teslîme milet kin. Xeyo teslîme ene kesê kin heta wê çaxê ez yanî min li ser televîzyonê got yanî Apocuya got na û em ê bisekin û em ê Tirka û em ê Enqerê xirab ew ku dizanî va gotinê wanî tim dikin yanî derbas bûn. Derbas bûn ê me bi rastî me yanî me gelek hêviyê mezin danîn. Ino tecribake nû yê ava bibe, tecribake Efrîn azad bû. Me wisa lê nihêrî. Û ew tecrîba mimkîn e bibe nimûneyekê ji bo ku em yanî apociyan ji herêmê din xelkê ji wan veqetînin. Yanî xelk kom dikirin. Lê mixabin yanî ew hêvî bi cî nehatin. Gelek dayîn standinê me bi yanî fermî jî bi tirka re çêbûn û te dî ew Gotina Serok Recep Tayyip Erdogan in û em em ne em ne dijî Kurdan in, em dijî PKK'ê ne û em e va herêmana teslîme xwedî wê heqîqî kirine, teslîme ehlê wê heqîqî kirine. Lê mixabin li Efrînê heta niha jî teslîme ehlê wê heqîqî nebû. Artêşê Sûriyê Azad mixabin ne yek sîstem e û ne yek qiyade. Gelek grûpên yanî çekdar in. Hinek jê ti eleqeyê wan jî bi azadiyê tune mixabin. Zêdegaviyên di warê mafê mirovan û te'de gelek hate kirin. Yanî meselen dizî yanî mûsim ti mal hene meselen hatine kontrolkirin ji hineka de yanî meselen yek li vir e li Efrînê xanê wî yekî din ketêkê û nikanê xanê xwe vegerîn. Ev cihê nîqaşê herûyê ye. Yani di nav me de jî, di nav me û Tirkan de jî, di nav me û qiya yanî heyetê bilind çi yê opozisyonê bê, yê hikûm hikûmetê bê, yê artêşê azad bê. Ya niha mesela niha li Efrînê wana heyetek çêkir ji bo dibên Reddel Mezalim. Nova zêdegaviyên ku çêbî dibê ku bêne çareserkirin û heqî xelkê vegir. Rewş ne wê xerabî ye. Ê ku tê gotin di ragihandinê de gelek hinek tişt mezin dikin. Lê ne wê ne ne li gor daxwazê, ne li gor tiştê ku me dixwast, tiştê ku me li ser ava dikir ino wê tecrîbake nimûneyeke gelekî muhim û baş çêbibe. Çi ji alî siyasî de bê, çi ji alî aborî de bê, çi ji alî ew yanî ewlehî de bê wê ew mumkîn e bandoreke wê, tesîreke wê li ser herêmê dîne Kurda hebê. Li Kobanî, çi li Qamişlê, çi li deverê din. Lê mixabin heta ji alî ewlewî de bi serketin nebû. Yanî hûn dibînin her çend roja teqîneke terora mezin li Efrînê çêdibe. Û xelk di rewşeke aloz de. Her ku mûsimek tê yanî a belkî îsal yanî niha mûsima zeytûnan e îsal dizî bûye awî çênebû lê mixabin heta niha dewam e bi awekî berçav. Kî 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 va kir yan bi şekle esasî kê ew grûpên ku yanî mefrûd e ewna Şoreşê biparêzin, ewna xelkê biparêzin. Min got rewş gelek hate guherandin yanî. Niha pir kes tê dane ti baweriyên wan bi şoreşê nema. Bi nisbet ji wan re ev şixul e yanî. Tê dikeve vî grûpî leşkerî dikeve vî grûpî û û Yardimê navnetewî kêm e, meaş kêm in, bi dizî çareser dikin. Te dizî, te bes dizî kir, te te ma zêdegavî li xelkê kirin, xelk te qebûl nake. Yanî rewş bi awakî giştî ne bes li Efrînê tenê, li Efrînê jî, li Babê jî, li Cerablusê jî, li Ezazê jî, li Tel Abyadê, li Ras El Eynê jî rewş ne li gor daxwazê me ye, ne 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 rewşeke baş e wek nimûne yanî em pêş xelkê bidine xuyakirin nova Herêmê destê muxalefetê de, di alî siyasî de, di alî aborî de, di alî ewlehî de, di alî xwendinê de, di alî civakî de rewşeke baş e. Mixabin yanî ta niha yanî ew mesele bi ser neket û ew jî gelek tesîrê li me dike bi rastî. Yanî niha wextê ku car caran em ji ENKS'ê re dibêjin ya ji PKK'ê re ya ji hêzên navnetewî re no gelo Çima li cem pkk wanî wanî dibê mantiqê wan ya heta ji hêzên beyanî Amerîka û Ewropa em dibê yan temam anha va bin kontrolê me û Tirkiyê dê lê va jî bin kontrolê we dê Qamişlo û derê deverê din û Reqa û nizam çi li vir jî tehde tê ewna dibê wextê em vê tiştê dibêjin ew jî dibê hîcar hûn çima cem xwe çênakin. Yanî ê xesirî daîmen di vê meselê de xelk e, daîmen tehde li xelkî sivîl tê. Yanî em vê yekî qebûl nakin. Em darin û tên. Yanî berî demekê em li Efrînê bûn, me gelek çalakî jî çêkirin. Em dibên tehdê li vî xelkî dibe li me dibe, destdirêjî lê bibe li me dibe. Yanî em mihawele dikin Ne bi yanî bi bi awakî nu em vê meselê yanî nêzik dibin. Yanî te dî pkk dijmin dihesibînê. Ene kesê jî dibê va ya dagirker e. Yanî va herêmana hate dagirker kirin û û li mala xwe rûniştine tiştekî nakin bes daxuyînê dirixin. Em tenê wek hêz di nav de ne yanî. Em di nav de ne û te'da li me dibe, li milet dibe. Em em ro bi ro yanî ser pirsgirêkê rojane ê xelkê li vir çi çêbê, li vir zêdegaviyek çêbê, li vir mûsimek hatê dizîne, li vir filanek e, li vir yek e. Em wan tiştane ro bi ro dişopînin û em piştgiriyê dikin ji ji xelkê wir re, ji xelkê me yanî xelkê me dawiyê xwediyê me ne. Ji bo ku em dikanibin yanî vê tecrîbeyê. Yanî. Yanî sûretekî jê çêtir. Lê mexabin heta na sûret wek min ji te re got ne li gorî daxwazê me û ne li gorî ne layiqî me wek şoreş û hêzê wê ye. Baş e mamoste, weke ku me got an kontrolay destê wî de Tirkiye ye. Li ser artêşa azad jî ew bi xwe hekim e. Gelo Tirkiye ne xwedî quwete hêz e ku va tişta aseng bikî pêşiya vê tadeyê zulmê neheqiyê bigirê? Niha niha va mesela yanî va ez Ez yanî nabêm kontrol. Ortaxiyek heye yanî. Bi rastî yanî hêzên siyasî, muxalefetê Sûrî û Tirkiyê di van herêman de ortaxiyek heye. Gelek tişt yanî gelek tiştê mezin, mesela gelek tişt dest Tirkan de lê gelek tişt dest Sûriyeliyan de jî bi heqîqet yanî ne wala bê tenê Tirkî. Ez li gorî min yanî ev tişt yanî yanî Muhima esasiyê ya partiyên siyasî li Tirkiye tev da û hikûmetê Tirkiye ne bes û tevî me wek Sûrêlî got ino em dikanibin yanî guftugoyeke aşkere vekin û va pirsgirêkanan ser bisekin û çareser bikin. Yanî tenê bi biryareke siyasî ya biryareke eskerî ev mesele çareser nabe. Herêmê ku esker tê de hene li dinyê gişkî yanî rewşê xwe aloz dibin heqîqeten yanî li kîjan welatî here heta na Barîsê jî şeş meha eskere tê ke Barîs namînê a berê yanî ew Swîs Cinêv wek em dibêjin cî ew ê. Lakin tiştine girîng hene dibin li ser erdê yanî wextê ku em Tirkiyê re dibêjin nerazîbûnê xwe ya dikirin. Lê em dibê na îna gotin ne bes e yanî. Tenê nerazîbûn û nerazî me ne bes e. Dibê Ev zilim yanî çareser bibe. Ev tişt cihê re sînor werine danîn. Û li gorî min, gor gor tefkîrê min ez dibêm ev hêza yanî ev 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 kar gerek yanî hêzên siyasî Sûrî, şoreşê û ê Tirkiyê tev yanî bi awakî cedî tê de bifikirin. Ji ber ku yanî ji min re girîng e ez dixwazim rewşê herêmê min baş bibe wek Sûrelî ye. Ji te re jî girîng e, ji hêzên siyasî Tirkiyê giring e ino tu sûretekî baş ji Tirkiyê re biqedimînî di wan herêma de. Yanî çênabê meselen xelk dinya alem bêje, Ewropa bêje wellahî ya Tirkiyê li wir zilmê dike û tehdê dike filan. Yanî va wek divê simetê Tirkiyê jî xerab dike. Yanî songa talî talî Tirkiyê me li wir heye. Yanî rewş hate guherandin. Berê em li vir bûn tiştê siyasî niha Tirkî li ser erdê em bi hev re ortax in. Li ser erdê em di vir dimeşî darî dinêrî meselen ciyekî Tirkî li vir e. Li vir qaymeqam heye, li derê Hanzan çi heye. Fe ev gelekî ne bes bo me girîng e. Ji bo Tirkiye jî girîng e. Ji bo hêzê siyasî Tirkiyê, ji bo hêzê netewî li Tirkiyê dibê Li gorî min ino yanî hin dayîn standin berfere çêbin di nav her du terefan de ka pirsgirêkê esasî yek du du sê çi ne û ku em çawa yanî programek jê re gerek e ne pir dereng bê programekî ceddî heqîqî jê re deynî ku tu va pirsgirêkana çawa çareser bikî. Baş e mamoste ez pirsa dawî jî bikim em biqedînin. Weke ku hûn dizanin Piştî şoreşê xebatên destûrî yên qanûnî hatin destpêkirin ji bona Sûriyeyê nû, ji bo Sûriyeke nû bê avakirin û hemû kes bi maf û heqê xwe di vê destûrê de, xebatên destûrê de, qanûnê de hebin. Pirsa me ev e, gelo Kurd û Kurdistan bi maf û heqê xwe çiqas di nav vê xebata destûrê de tên temsîlkirin? Gelo ji wan re cî tê dayîn yan nayê dayîn? Wekî din jî mesela eşîrên ereban yên li herêmên kurdan ew jî di nav vê xebatê de hene yan tune ne? Kerem ke bipirsin. Binê şêk ji te re bêjim yanî pirsgirêkê Sûriyê bi awakî giştî ne pirsgirêkeke destûrî. Yanî destûr meselen bînê mexrecekê hêzên navnetewî çêkirin ku ji bo ku guftugo dewam bike nesekinê. Ino ka em destûrekî Sûriyê re çêkin bira mafê xelkê be. Pirsgirêkê esasî ino ev ricêm talama dewam dike me qey berî wê destûrê ku wan li gor qonderê xwe çêkirî haşê we yanî hewsesê li gor botê xwe yê eskerî ew destûr çêkiribû û pê Û ew destûr çe kiribû ew ê, çe kiribû çopê yanî. Nedigot destûr çi ye û filan. Sûrî dewleteke qanûnsiz e, destûrsiz e, ricêmeke dewlet yanî ricêmê dewlet xwar, ricêm tenê ma, dewlet jî tune. Te nas kiribî çawa? Fe ji vê ji vê awî pirsgirêk ne pirsgirêkeke destûrî. Ew biryarê 22. 54 yê ku danîn çar selle bûn jê yek meselê ino destûrekî dî. Lê berî wê çi bû? Berî wê ino dibe heyeteke hikûmatek çê bibe yekê întîqalî her tişt destî wê de be ew destûr deynî. Lê Rûsya lîsk kirin wan û rejîmê vegerand ino na em çi wê ji bin de vekin em ji destûr de dest bikin. Tevî wê tanha rejîm vê meselê yanî nahêle bi ser keve. Her ku carê darin çiqas guftûgû bi sê salan heta na tiştek çênebî. Yanî gavek jî pêş de natî. Dibê were em mebadeyê netewî de nîqaşê bikin. Carê dibê nizam em çi bikin, carê dibê em çi bikin. Te nas kir çi? Heta na vê komîtê gavek pêş de neavîtî. Yanî ew Kurd jî tê hene û Ereb jî tê hene û xelkê Sûriyê yanî bawakî giştî tê heye. Carna yanî em jî naxwazin wek Libnanê wek Iraqê yanî nerîneke me siyasî cuda heye. Ino em herine welatekî em bê va ê te û va ê filên va ê filan eşîrê va ê filan taîfê va ê filan irqî. Bi rastî yanî tecrîbeyê Libnanê jî û tecrîbeyê Iraqê herdê jî bi ser neketin. Em dixwazin ino di destûr de yanî mafê hemwelatî ê Sûriyeliyan gî bê parastin. Bê ku bê cuda bin. Bê bê va Kurd e, bê va Ereb e, va nizam çi ye, va filan e. Û dibê mafê siyasî ji giyan re hebe çi wezîfe bê. Ji serok cumhur de bigir heya yanî yek azinekî di beledî de dişixulê. Ne ji ser esasî ino va Ereb e ya va Kurmanc e ya va filan. Ser esasî va yê Sûriyelî çi îmkanê vî hene Seçim çêbû derket derneket. Em li wê terkîz dikin. Em em divê va hisa ji Kurdan man ha jî. Anha Idlib ji Nusra rê, vir ji PKK rê em di çi halî de ne? Yanî ku em kê bêjin ku na ku min zilmek bi zilmekê guhêrî yanî zilmê berê ku li Sûriyê Ereb dikirin ez zilmek Kurmancî biguhêrim ya ti meselê ji min re yanî hel nakî. Niha yanî heta duh pêr ew gêr Bidirson ê Ê ku ê komîtê destûrî ew dike got em gihîştine dawî yanî got ti çareserî tune rejîm û Rûsya nahêlin. Rabûn ha car dî Rûsya çû cem rejîmê ka em rûnin lê çi dikin? Yanî di tişta esasî ne stratejiyên wan ino herin Hûn qasî kanin çîrokê dirêj bikin û hûn qasî kanin jî tiştine derva. Yanî eleqa mewduê tune wan tiştan bêjin ji bo ku yanî wext derbas be û tiştek ne. Yanî tiştek heye. Ev delîlekî aşkerê dibê yanî alemgî zanibê. Ino Rûsya û rejîmê heta niha çareserî siyasî qebûl nakin. Baweriyê wan pê tune. Dixwazin çareseriyeke eskerî çêbibe. Wana niha 70% çû, niha pir vegerandin, ji herêmê eskerî vegerandin. Ew îtîbar dikin ino PYD û PKK jî ê wan e dawî. Çima? Va çend herêmana Idlib ma û va ê meselen ew ê Zeytûnê û Dir el Furat û vê talî çêbî. Fe heta niha baweriyê wan da ino vê meselê jî eskerî çareser bikin. Ti bawerî rejîm, rejîm, rejîm zanê ino ciyê wê nema. Yani ciyê wê di Sûriyê de nema. War qas kuştin û milyonek însan yani te alemê ku di zindanan de yani di bin îşkencê de hatî kuştin erqamê xwe yani nimrê wan yani îşekî ne ne şixulî beşeran e yani. Wê çawa ev rejîm bimînê ew zanin vê mesela. Ew wina Dibê ya çareseriyeke eskerî ji bo ku Sûrî careke dî ê mayî jî tune bikin xelas. Yanî niha meselen çareseriyeke eskerî çêbû bi hezaran ê wek me hene nikarin vegerin. Yanî bawerî ne em carê jî em derketin. Niha berê me digot xeyo heta me yanî heta wextê pêşê jî yanî me digot mimkîn e me bibin kîjan wextê zîndana de bikuşin. Bes ku em niha piştî derketin î çû herêk dewletekê bela bû ez kê ji kur carê dî vegerim. Ekîd ez venagerim û bi hezaran Sûrêlî bi sedhezaran milyonan wanî venagerînin. Ya destûr heta niha cî xwe ye, cî xwe de. Ji riya çêbî de heta niha eynî wê nîqaşê dikine. Ji riya ku lijne komît hate avakirin heta niha gavek jî pêş de natî. Dibêjin no ka em bikin rê sekinî, Cinêv sekinî, li gor estana, li gor tiştê Soçî çêbî ku em ti çareserî lê heta niha gavek pêş nat. Û car jî jî ez vedigerim rejîm Rûsya bawerî xwe bi çareserî siyasî tine û destûr ne kilîta çareserî siyasî Sûrî tine. Lê temam hene yanî niha jî tu kanî. Xwe mîtek rûnê di saeta de destûrekî deynê yanî pirsgirêkê me ne ew bi rastî pirsgirêkê me esasî ino ino ev rewş divê were guhertin ev rejîm were guhertin ev yanî nema dîna qebûl dikî yanî ê ku pê re silh bûn di rejîmê de ê ku çû misalihe pê re çêkirin mecbûr bûn der'a deran rejîmê bi hezara ji wan kuşt. Yanî kî sîqetê bawerî bi rejîmekê bikî bi kîmyasarê li xelkî xwe dixî. Baş e mamoste. Ez dixwazim vê yekê jî bibêjim. Weke hûn dizanin dîrokê ve her tim dema ku mesele dibî berjewendî û mesleheta we xwe wek dostê Kurda didin nîşandin. Ev ji Qazî Mihemed û Mela Mistefa Barzanî bigire heta herî dawî referanduma Kurdistana Başûr jî. Dema ku menfeet a wa bî dibin dost, dema ku menfeeta wa bi me re qediya me bi tena serê xwe dêlin û me Kurd a. Ji bona Kurdên çar parçeyê Kurdistanê nema bên xapandin, li gor berjewendiyên dewletên emperyal hereket nekin, hûn dixwazin çi peyamê bidin temamê Kurdan? Berê gişk ez dixwazim peyamê min ne bes bidime Kurda, ez dixwazim bidime miletê herêmê tev yanî. Yanî ya em ê wek biran yanî çandê me û kulturê me û dînî me piranî me yek e. Ya em ê bi hev re bînî însanan bira îş bin yan jî em ê bînî ehmaqan tim hev dibikujin. Yanî heger Binê. Heger ku me û Farisan û Ereban û Tirkan bikaniba bi hevakî biratî me teqdîrê hev bikira, ekîd me rê digirt ku ku hinek ji Ewropa û ji Amerîka werin destî xwe di nêv me kin. Tu birayê xwe wextê pirsgirêk di nav we de mezin nebin kurê apî te derbas nabî. Tu kurê apî xwe pirsgirêk nebin kes ji eşîrê nê. Tu eşîrê mişkilak çênebî eşîreke dî nê. Em vê çîrokê bazanin. Mesûliya kemê esasî ê miletê vê herêmê, ê kurd û ne kurd tenê, kurd û tirk û ereb û faris dibê em li hevde bikin, dibê em teqdîrê hev bikin, dibê em mafê hev biparêzin, dibê em bi nasnameyê hevde yanî îtîrafê bikin. Şûn re em kanin sedekê wê çaxê çi kurd ez zanim kurd niha kurdê feqîr tim ew in yanî ji ber ku terefê zeîf e tim dibe ew di destî hêzê beyanî de. Wan kar tînin û çe dikin. Bi Rûsya bi xiyanet bi Qadî Mihemed re kir. Yanî ez min di cîkî de xwend ez ecêmayî man. Qadî Mihemed Peyekî dîndar bû, yanî misilman bû. Mecbûr bû carê di hundir de jî qebûl nedikir. Yanî yazarekî nivîsand, nizam kî ez bawer dikim. Meîn pirs jî kir ku rast wer be. Ji wan re vodka çû kirî ji bo ku ser xanî wî vexwin ji bo ku razîbûnê wan bike. Yanî camêr ne vedixwar û ne ji vexwarinê hez dikir û dijî vexwarinê bû. Vodka ji eskerê Rûs re dikirî sebe ku wan razî bike. Îcar hundir jî qebûl nedikir malê xwe de nikanê bondê. Digot herin ser xêne, herin ji xwe re vexwin bicehimin. Teve vî hawî jî yanî rok hat berjewendiyên wan qediyan çûn bi rejîmê re. Li li Kurdistanê Iraqê tecribe gelek in. Alan cem Mesûd yanî tecribeke nêzike giran hê hişt Mesûd Barzanî yanî ê dihînî pêre mewdûê referandomê Kerkûkê belkî ew kir. Referandom Mesûd kir qebûl nekirin. Rokê de Kurdistan 47 hezar kîlometre xesirî. Ew hêzê ku tu dibêjî nefsê hêzê ku Kurdistanê diparêzin û dostê herêmê Kurdistanê ne hiştin ku Ebadî û ew ê tang û topê xwe biherikînê û hatin Kerkûk birin çûn. Ya ekîd yanî dewlet gişkî ne dewletê xerîbê jî berjewendî xwe bi şeklekî esasî dibêjin. Xasten siyasetê derva de. Yani ha hindir de belkî dewletek hê Hemwelatiyê xwe diparêzê, qîmetê wan zanê, rewşê wan. Bes siyasetê derve gişkî berjewendî ne. Yanî tiştek ti siyasetê em bê însanî û û nizam çi û demokrat û filan bê wan tune ne. Van çîrokana gişkî yanî binê sloganan ji xwe re pê bi alemê dikenin. Dewlet gişkî. Ê siyasetê derve gişkî berjewendî û mesalih in. Ha mesalih tên meselen kî li vê zeîf e li vir wî bi kar tînin. Kurmanc hîn heleqa tewre zeîf e nava Xelkê vê herêmê me Ereb kirine kirine 22 dewleta. Anha binê Amerîka û Îsraîl wan bînê pez. Carê yekî kaş dike ya. Ku anha Dubey û nizam çi çi ji xwe bi Îsraîl hene. Yani sînorê xwe pê re nam fehm kir dewleteke binî Sûriyê bê Libnanê bê yani bixwaze meselen çareseriyekê bi Îsraîl re bîne Colana me wan birî nizam çi. Bes es dewleteke raya li kur e. Sûdan nizam raya li kur e. Çi ji xwe vanan yani çi sînorê xwe çi tes û Sûdan birçiyê bi derdî xwe de ketî yani kîjan rê wedî Sûdan ketê pirsgirêkê dewletê erebî û îslamî Ancak xwe îş dikin. Tevê vî hawî jî darin şert û mercan li dikin, wana tînin, guhê wan digirin de xwe daxe. Ev yanî rewşê ereban jî ji ême kurda pir neçêtir e. Bes dîsa yanî eleqel dewletê wan hene filan bê wan. Yanî niha wana lîskek kir Misir kok ji nêv ereba derxistin. Misir Misir tu nizanî niha dewlet e çi ye filan e. Va vay ehmaqê esker niha Sîsî li ser Misir e. Misir xerab kir. Misir kok yanî ti rola xwe nema. 70 milyon însanê ereb yanî Misir banda va dewletan gişkî ti rola xwe nema. Rolê xwe bes çepikan ji Îsraîl û ji Îmarat û filan re lê. Baş mamoste. Mala ava. Sağ bin. Wellahî rewş yanî metirsî ne mezin heye yanî. Yan ha li Kobanê mesen li li herêmê bin destî PYD'ê de gelek zêde dibe. Te îlacê heqîqî cidî tune. Di herêmê bin destê muxalefetê de jî van ha metirsîne mezin hene ro ro. Yanî heta demeke nêzik jî pir kêm bû. Yan ha me em tirsin yanî bifiltê. Yanî me bang li hêzên navnetewî kir li yanî rêxistinên navnetewî ê girêdayî Birleşmiş Milletlerê û gerek Yanî program ne çêbin, destek ji alî çi ji dixtoran çi ji dermanan. Lê yanî mixabin wêrê raporek cem me derketin û mumkîn e 70% xelkê jî pê keve. Metirsîneke gelekî mezin heye û rewş gelekî xerab e yanî. Yani te yani alem birçî ye, alem nikane pariyek nan debir bike ya alîkî ev nexweşî. Xwedê Teala bisitirîne yanî pir pir fenem pir zehmet e û yanî xestexane tune ne. Nîvî misteşfa xestexaneyê me hûn dibêjin nîvî wan Rûsya gî bi teyaran tune kir yanî wan û rejîm. Yanî kê xelk herê kure heta li yanî Sûriyê li alî din jî li cem rejîmê jî rewş gelekî aloz e yanî. Yanî van nexweşiya bi şeklekî mezin yani fere. Bela vê û û alem bi yanî bê îlac dimire.